Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê li min ku Rabbê alemê selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û girê wî xebatkar bê û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Yekê meha çila ji sala 2017 a roja yekşemê li gundê Qerepêçê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa dixwînin ji sûretê Mu'mînûn me ayeta 66 em ê ji wir dest pê dikin. Na weşana me ya zindî di nîvî de qut bûbû. Em ji nû de dest pê dikin gelî hevalan. Uzrê me me bibexşînin, me efû bikin. Em ê dest pê bikin çend ayet şûnda. Îdî Xwe Teala dibêje, Heya ku em va zengînê wa û ê ku di xweşiyê de ne û di kêf û zewqê de ne heya ku em wa bigirin ezab ser wa de bişênin. Îdî hingî tê bibînê bê çi hewar hewarê dikin û çi qîrîn û fîganê û nalenalê dikin hingî tê bibînê. Îdî wê ji wa re were gotin la tecerul yewm îro hewar hewarê nekin. Alîkariya we nayê kirin. Çima jî, Qed kanet ayatî tutla aleykum, ayetên min ji we re dihatine xwendin di dinyayê de ji teref pêxembera ve, pêxemberên min ji we re dixwendin, warisê pêxembera, alima ji we re dixwendin, lê we çi dikir? Fekuntum ala a'qabikum tenkîsûn, hûn bi ser pehniya xwe ve bi şûn ve hûn dizîvirîn. We pişta xwe da ayetê min. Û mustekbîrîne bîhî. We quretî dikir ji qebûlkirina van ayetan. Û Samîren li dora Beytullahê li dora Kabê we civatê xwe dikir û tehcirûna we terka Quranê dikir, we dev ji Quranê diqera û we di wa civata de we tinazê xwe û henekê xwe we bi Quranê we pêxember dikir. Weke niha îro jî di televizyona de lev dicivin î gel dora masê dicivin û va programa û di va programa de û di elehiyê îslamê de û di elehiyê dîn de û pêxember û xuda û Quranê de henekê xwe va dikin û xeber didin. Îdî Xwe Teala dibêje, Efelem yedebberul qewle, ma qey vana gotinê me yanî Quranê qey tefekur nakin? Yanî wate ku tefekur kirbana Wê îman pê baniyana. Em yan jî caehum ji wan re hatiye ma lem yatî abahum el ewwelîn. Tiştê ku ji bab û kalê wan yê berê re nehatiya qey ji va re hatiya. Yanî qey tiştna ji vê Quranê çêtir ji wan re hatine û gelo vanê îmanê bi Quranê nayêne. Em yan jî lem yarîfû resûlehum qey vana resûlê xwe, pêxemberê xwe nas nakin. Îdî fehum lehu munkîrûn wilo wî wî nas nakin û bi çavekî nezaniyê lê dimêzên nenaskirî hûn xwe jê re wilo nenaskirî hûn qebûl dikin. Qey ji ber wilo ye. Em yeqûlûne bî cinnetun yan jî ya vana dibê bi bi pêxemberê Xwedê re bi Muhammed ve dînîtî ya heye haşa. Na Avana bel caehum bil heqî Muhammed heqî û rastî ji wan re aniye. Lê ez ser tewhîd ev Quran tewhîda Xwedê yekîtiya Xwedê dibêje. Qanûn û ehkamê Îslamê şerîeta Îslamê ji wan re dibêje. Û ji xwe wakseru min heqî karîhûn pirê van kafiran ji heqiyê adiz in. Ji Îslamê, ji heqîqetê, ji Quranê aciz in, nefret dikin. Keyfa wan ji heqîqetê re nayê, loma li îmanê pê nayênin. Li hesabê wan nayê lewra. Erê ma ew li Quranê qet nafikirinê yan jî ma ya ku berê ji bav û bapîrên wan re nehatibû ji wan re hatiya yan jî ma hê wan pêxemberê xwe nas nekiriya vêce ji bo vê yekê wî înkar dikin. Qey pêxemberê xwe nas nakin loma înkar dikin. Yan jî ew dibêjin bi wî re dînîtiyek heye. Nexê Belkî wî heqî ji wan re aniya, digel ku pirê wan ji heqiyê hez nakin. Welew itteba'el heqqu ehwaehum, eger ku heqî wek xwesteka dilê kafiran were, yanî Quran. Wek dilê kafira wek xwestina wan werê. Eger pêxember bê ez dilê wan nahêlim, tiştê ku keyfa wan bixwazê ez ê wek dilê wan ez ê bêjim. Eger ku heqîqet li pey xwesteka dilê wan herê wê çi bibê? Lefesedet semawatu wel erzu we men fîhinna. Erd û asîman û tiştê di erd û asîmane de hemî wê hene hilakê û wê wê xirab bin. Yanî ku wek dilê kafira bimeşê, ku wek xwestina kafira heqîqet werê, ew ê erd û asîman û tiştê di erd û asîmana de wê xirab be. Bel ateynahum bi zikrihim me ji wan re zikir tiştekî ku îbret ji xwe re jê bigirin, bibe ders û îbret me ji wan re aniye yanî ev Quran Tê de zikir heye behsa wan dike. Yaw ev Quran behsa me însana dike yanî. Ê Quraneke ku behsa me bike. Çima em guh lê nakin? Çima em li pey wê naçin? Behsa me dike. Şerefa me di wê de ye. Fehum awana an zikrihim ji zikrê xwe mu'rizun berê xwe diguherînin. Yanî Quraneke ku behsa wan bike. Çi dikin? Pişta xwe dinê de, berê xwe jê diguherêne. Yaw yek mektûbekê, mektûbek werê bi xeletî werê destê me de û ne ew mektûb ne ya me bê. Ne ji îşê me û halê me û xeber bidê. Mektûb a yekê dinê bê. Mesela mektûb hatiye dibê cezayê te yî filan tiştî heye. Tu di mektûbê de vekî ku va ereb bi cezayê filan erebê heye, erebe ne ser navê te. Ereba te tune ye, a yekî dinê ye. Tu guh lê nakî. Ê ew wextê ku ew mektûb behsa te bike. Ê tu çima tu wê bi diqetê nê tabêjî? Mesela ev Quran jî behsa me dike. Dibê ku hûn wiha wiha bikin, hûn ê li ser riya rast bin, hûn ê hene cennetê, wê Xwedê ji we razî bê. Hûn filan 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 tiştî bikin, hûn ê ji riya rast derkevin, hûn ê hene ser riya xirab, hûn ê bikevine cehnemê de, wê Xwedê ji we aciz bibê. Ê çima ev Quran behsa me dike, çima em hê jî em pişta xwe dinê de em guh lê nakin? Eger heqî bidaya pey hewesên wan, muheqeq pergala erd û asîmanan û yên ku di wan de hene dê xerab bibûya. Pergala wan yanî sîstema wan. Na, belkî me ji wan re ev Qur'ana ku serbilindaya wan daye wan, ku ji wan re ev Qur'ana ku serbilindiya wan wan e, Yanî bi vê Quranê wê serbilind bibin, hama ev Quran daye wan. Lê belê wan berê xwe ji serbilindiya xwe guhertiya, berê xwe jê guherin. Naxwazin serbilind bibin. Ev Quran behsa şeref û serbilindayiya me dike. Gotê ku hûn em biya wê bikin, em ê serbilind bibin. Weke ku ew mekîne henê tu weka qilawuza wê ku dibêjê tu weke qilawuza wê tu wê bi kar bênê, tu wê bişuxilênê. Tê feydê ji wê mekîna xwe bibînê, ji wê cîhazê bibînê. Lê wextê ku tu biya wê qilawuzê nekê, tu bi gorî xwestina xwe û aqilê xwe tu bezê wê mekînê bişuxilênim, bixebitênim, bi kar bênim, tê wê mekîna xwe bişewtênê, tê xirab bikê. Ya Muhammed! Eva ku îmanê bi te nayênin bela ku em tes'eluhum xercen, bela ku tu heqdestekî, tu heq ji wa dixwazê, tu xeracekê, vergiyekê ji wa dixwazê loma îmanê bi te nayênin. Na, fexeracu rabbîka, ucreta ku Rabbê te bidê te, xêr û çêtir e ji vê ucreta ku însan wê bidine te. Yanî ti pêxemberan jî heya ku dînê Xwedê teblîxî însana kirina, ucret, heqdest, ji wan nexwestina. În ecriye îlla alallah. Gelek pêxember dibêjin çi? Ucreta me li ser Xweda ye. Wê Xwedê ucreta me bidê me. Wewa xeyrû raziqîn, Xwe Teala qencê raziqa ye. Ê ku rizq didê qencê wan Xuda ye. Yanî weke ku bê em ne li xêra ucreta we ne. Em tu ucretê tu heqdestî ji we naxwazin. Yan jî ma tu xeracekê ji wan dixwazî vêca ew nayêne îmanê. Êdî dana Xwedayê, êdî daina Xwedayê ta ji ya ku ew bidin çêtir a û her ew e çêtirînê riziqdaran. Çêtirînê riziqdaran hey Xwedaya. Ya Muhammed rastiya meselê. Rastî ev e we inneke muheqeq tu leted'ûhum tu gazî wan dikê, tu dawa wan dikê îla sîratin musteqîm tu dawa însana dikê bal riya musteqîm ve, riya rast ve. Û we innellezîne lâ yu'minûne bil-âxiretî û wanê ku îman û baweriyê bi axiretê nayênin jî anîs-sîratî lenakîbûn ewane ji riya rast xwe dizîvirênin, berê xwe jê diguherênin. Avana jî wilo na. Rastî ev e ku tu wan vedixwînî riyeke rast û dirust. Yani tu dawet dikî. Bêguman ên ku bawerî bi axiretê nayînin ew ji ser riya heq û rast ketine. Êdî Xwe Teala dibêje welew rehîmnahum eger ku em rehmê li wan bikin, em qenciyekê li van kafira bikin û wekeşefna ma bîhim min zurrin vê zerar û ezabê ku bi ser wan de hatiye em ser wan bidine alîkî jî Wê çi bikin? Leleccû fî tuğyanihim Wê di wê zulma xwe de, di wê rêşaşîtiya xwe de, di wê kufra xwe de wê dewam bikin û ye'mehûne wê herin werin. Ê ma wilo bû jî Xwe Teala wan kafirên Mekkê, wan muşrikên Mekkê te dî di xela bi ser wan de anî. Ku belkî ji vê xelayê ders û îbret bigirin. Lê belê piştî ku Xwe Teala ew xela ser wan rakir jî Êdî tobe kirin, îbret girtin ji xwe re, ders standin na, dîsa li ser kufra xwe û li ser rêşaşîtiya xwe dewam kirin. Weleqed exeznahum bil'ezabi muheqeq me ezab me wan bi ezab girt yanî me ezab ser wan de şiyand, me birçîbûn û xela me ser wan de şiyand. Femestekanû li rabbihim tevî wê qasê jî ji Rabbê xwe re Teslîm nebûn. Serê xwe ji emrê Xwedê re netewandin. Wa ma yetezerreûn û ji xwe qet û qet zarzarê li ba bi bal Xwedê ve nakin. Yanî hawara xwe nagihîne Xwedê. Yanî eşqa wan nîne bal Xwedê ve. Naxwazin gazî Xwedê bikin. Heta îza fetehna aleyhim baben, heya ku em deriyekî bi ser wan vekin, deriyekî za ezabê şedîd, xwedî ezabekî dijwar û asê û şidetlî, heya ku deriyê ezabekî bi ser wan de em vekin, ha hingî îza hum fîhî mublîsûn, ha hingî wextê ku ew deriyê ezab me ser wan vekir, ha hingî Wê bêhêvî bibin. A hingî êdî wê zanibin ku wela dawiya wa ye. Yanî heta ku deriyê ezabekî ji ezmanê bi ser wa de vebe û weke tedî wa kafira, kafirê wî wextî ezabê xwe tedî di herba Bedrê de qederê 70 heb serokê wan kafira ê muşrikê Mekkê giregirê wa û Ebû Cahil jî di nav de gelek giregirê wa di wê herba Bedrê de hatine kuştin. Qeyabana li benda ezabekî wilo ne yanî. Wehuwe lezî ew Xwedayê ku enşea çêkiriye lekum ji we re es-sem'a di zikê diya we de Xwedê Teala guhek ji we re çêkiriye guh ku hûn pê bibihîzin. Wel ebsara Xwedê Teala çav ji we re çêkiriye. Ku hûn pê bibînin. Wel ef'îdete û qelb çêkiriya da hûn pê fahm bikin. Qelîlen ma teşkurûn. Ev çi hindikî hûn şikrê Xwedê dikin. Yanî bi çavê xwe, bi guhê xwe, bi qelbê xwe heqa vana hûn di riya Xwedê de hûn pê şikrê Xwedê bikin, hûn vana di îtaiya Xwedê de vana bişuxulênin van aleta. Guh û çav û qelb. Hûn bi vana şikrê Xwedê bikin, lê belê em hûn çiqa hûn hindik şikir dikin. Yanî Xwe Teala weke ku dibêjê min ev guh daye te, got tu bi vî guhî ne got tu herê li heramiya guhdar bikî. Tu bi vî guhî ne got tu li şerqiya tu guhdar bikî. Tu bi vî guhî ne got tu li seb û xeybetê tu guhdarî bikî. Tu bi vî guhî ne got tu li dîzî fîlîmê xeyrî îslamî tu seyr bikî. Tu guhdarî bikî. Ev çav min daye te ne ji bo ku tu pê heramiyê mêzênî, ne ji bo ku tu pê guneha bikî. Ev çav min daye te ne ji bo ku tu 24 saeta têxî televîzyonê de û pê dîziyê xeyrî îslamî tu temaşe bikî. Ev qelb min daye te ne ji bo ku hişê xwe qelbê xwe tu tevî bidê li ser heramiyê. Xweda dibê vana şikrê min pê bikin. Ew hûn çi hindikî şikir pê bikin? Eger em li wan bihatane rehmê û tengasiya ku gihatî wan me ji ser wan rakira, dîsa dê di rêşaşiya xwe de biketana rikê, yanî wê înad bikirana û ew ê sergêjana bigeviziyana, wê wilo sergêjana wê di wê dalaleta xwe de, di wê rêşaşiya xwe de wê bigevizin. Sond bê, me ew bi ezabê birçîbûnê girtin, dîsa jî wan xwe ji Rebbê xwe re nizm nekir û bi zerar û bi zarezar li ber wî negeriyan, li ber Xwedê negeriyan, toba xwe nekirin. Heyanî dema em deriyê ezabekî dijwar li ser wan vekin, tu dê binîrî, tu dê binêrî govaya wan li wir hêviya xwe winda kiriya û şaş mane. Wextê ku ezab ser wan dihat, îdî hê hingî wê zanibin ku wele îca dawî hat, wele îdî xilasiya wan tune ya. Xwedêya yê ku ji bo we guh, çav û dil afirandina, hûn çiqas hindik sipasiya wan nîmetan dikin. Yani di ayeteke dî dibêje Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum Xwedê Teala hûn ji zikê diya we hûn derxistin û la ta'lemune şeyen we ti tişt jî we nizanîbûn. Wextê ku Xwedê Teala me anî dinyayê ma me çi zanîbû? Me tiştek nizanîbû no? Lê belê ji bo wî ku hûn bielm in, hûn Xuda nas bikin çi da we? Ve ceale lekum es-sem'a, Xwe Teala guh da we, deqene hûn ayeta bibihîzin. Wel ebsara û Xwe Teala çav da we, deqene hûn ayetê Xwedê bixwênin û hûn bibînin di kaînatê de û di nefsa xwe de hûn pê îbret bisênin. Wel efîdete Xwe Teala qelb da we. Leallekum teşkurûn, Xwe Teala ceale lekum es-sem'a wel ebsara wel efîdete ji bo çi? Leallekum teşkurûn, deqene hûn şikrê min pê bikin. Yanî min vana daye we ne ji bo ku hûn guneha hûn pê bikin, hûn bêemriyê bikin. Min daye we ku hûn pê şikir bikin. Weke niha ev soba darika. Soba ji bo çi ye? Soba darika Deqena zivistanî hindir û cemidî em darika komirê bêxinê de em hindirwê xwe pê germ bikin, em xwe li berê germ bikin newno. Êtirabê tu wê sobê tu bê ez ê avê ji xwe re têximê de. Wek bîdonek ez ê avê têximê de. Ya ma soba ago te avê têxiyê de. Sobe daye got tu pê hindirwê xwe germ kî. Te çiwa avê xistiyê de. Ma sobe ne bîdona avê ye. Hani îdî Xwedê Teala ji wilo dibêje, Divê min çav û guh û qelb daye we deqe ne hûn pê şikrê min bikin. Ê hûn diçin radibin çi dikin? Hûn pê guneha dikin. Ev qedeh ji bo çi ye? Deqe ne em ji xwe re avê pê vexwin. Tu bêne wala ez ê bi vê qedehê ez ê gwîza bi hîva ez ê pê bişkênim. Ya ma ev qedeh a got tu gwîza pê bişkênî. Ma qedeh daye got te qene tavê pê vexwê. Bêna wan ez ê gwîza pê şikênim. Ê wê qedeha te nav destê te de bişkê û wê ser de jî destê te birîndar bike. Min bê çawa bêaqilî ye? Ev ne bêaqilî ye. Yekî got bê ka ez ê bi qedehê ez ê gwîza şikênim. Na na telefon. Ha telefona destê we de. Ev telefona wan destê me de ye. Telefon ji bo wî çi ye? Laqana mo ji xwe re pê xeber bide. Ji bo wî xeberdanê ye. Lê tu bêazê bi vê telefonê, vê telefona ku bi kêşek pere hatiye kirîn, tu bêazê bi vê telefonê ez ê biîva, bi hîv û gwîza ez ê bişkênim. Wê çi karê aqil e. Here kevirekî, çakûçekî bêne pê bişkêne. Yek texsîkê bidê te bê filan kes ha ji te re texsiya te tune ya, yekî zehf zengîn e, camêr e, bê ha ji te re ez ê texsiyekê bidime te bila li ber deriyê te bê, carê ku îşê te pê çêbû tê îş û karê xwe pê bikê. Texsî ji bo çi ye? Tu lê siwar bibê. Ma texsî ha wala. Dibê ez ê mirîşkê xwe û heywanê xwe û pezê xwe êxime wê texsiyê de. Elok û mirîşk û ordek ez ê têxime texsiyê de. Neqene lîskê wa tune, koxkê koxka mirîşkê min tune ye. Ez ê wê texsiya bi sed milyarî ez ê kime koxka mirîşka. Ya ma texsiya got kê koxka mirîşka. Karê aqil e. Mêdina, got herê mala yekî gova texsiya bi sed milyarî li ber deriyê wî ya û mirîşkê xwe tê de êvara dihewênê. Mirîşkê xwe, pezê xwe, ordekê xwe û elokê xwe û kehrikê xwe tê xêla. Moyê çi jê re bêjê? Ya moyê bêaqil e ya. Ne wilo? Êvaya bêaqilê me em hemî wê bêaqiliyê dikin. Xwe Teala çav daye me, guh daye me, qelb daye me, lazim e bi vana em şikirê Xwedê bikin. Em diçin bi vana guneha dikin, bêemriya Xwedê dikin. Em vê çavê xwe bêhtir em di televîzyonê de li wan dizî fîlîmê tazî û çiplaxa em seyr dikin. Em bi vê guhî bêhtir li wan dizî fîlîma em seyr dikin. Yan em di Quranê û di heqîqet û ayetê Xwedê de em xerc dikin. Em di kîjanê de xerc dikin? Eynî bêaqiliya me ji ya wî bêaqilî daha meztir e. Heydî xwe teala dibêje min qelb û çav û guh daye we deqene hûn pê şikir bikin. Qelîlan ma teşkila çendekî hûn şikir dikin. Belê. Êdî xwe teala me tev da bigerênê ji wayê go ni'metê Xwedê di cihê Xwedê di cihê go Xwedê pê razî di wir de dişixulênin û me bikê ebdê xwe yê şakir înşallah. Amîn. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê.